Sofîkî me jî hebû çaviyekî me ermenî kiribû ketibû ser rihî wî de illetê musulman bê. Rojek dido sê çar pênc feqîro mecbûr bû musulman bû. Musulman bû qey diro tê ve neçûn emrê Xwedê hat wefat kir. Diya wî nar ser wî digiriya bi diyalekta Mardîlî ji we re bêjim digo weled law weled terekt Îsa mulhid Muhammed. Digo weled law weled te terka Îsa kir teghay Muhammed jî. Ez hed dikim halê me we malbatê me. Ez hed dikim halê me we û malbatê me em vî rengî ne. Em nema ne Kurdistanî ne û em nema kurê van welatan e jî. Em li wê holê, em li wê navê windayî mane. Hem vê pêkenokê ku halê me tê diyarkirin, pêwîsta sazîkî û kar û xebata ku hûn dikin pêwîstiya civaka me, miletê me tê xuyakirin. Nexasim di axiftina de jî hate gotin ku îro jimara ku di welatên penaberiyê de, diasporayê de jimarekî ne normal e. Çar pênc milyon Kurd îro li diasporayê ne. Bi xwe dostekî kî axifvanekî nav lê kir ku parçe pênca ye û teqrîben hûn dikarin bêjin rast e. Lê di heman weqt de jî pirsgirêkek heye û hûn ji min çêtir dizanin, ez mucerred ji wir tênme bîra we. Wextê ku em dîroka Kurda dixwînin, her tim jî dijminê miletê Kurd êş û îşkence anîne serê vî miletî. Çi Tirk bin, çi Ereb bin, çi Faris bin. Demê ku em li sedema dixwînin, çima em di waqan kara de, çima di waqan şoreşa de em dişkin, sebeb? Demê ku em dixwînin dîroknas me dinivîsênin. Bê ku berî me bûn, xizmet kirine, xebat kirine. Behsa miletê Kurd dikin, behsa bav û kalê we dikin, behsa dayîkê we dikin. Dibê mêr bûn, mêrxas bûn. Kêmasî ji vê meselê ebeden nebû. Demek wextê ku welatparêz bûn, mêrxas bûn, mêr bûn, çima dişkestin? Digo wela Kurd bi xwe dijminê hev bûn. Yanî ewa sebebekî, sedemekî sereke ye hûn di pirtûkê dîrokê de dîroka xwe Kurda bixwînin, bav û kalê xwe hûn ê meyze bikin ku her tim em bi ser neketine ne ji ber ku dijminê me ji me mêrtir bû, ne ji ber ku çekê dijmin jî ji ê me xurtir bû. Ji ber ku mixabin nakokiyên di navbeyna me de ew nadihiştin ku her tim em bêne şikandin. Heyf û mixabin ew nexweşî me bi xwe re aniye welatê diasporayê jî. Yanî daxwaza lêborînê dikim belkî wezîfa min ku ez li vê dê ji we re moral bilind bikim, ez hêviyê jî bidime we û bêguman zêvê didime we. Lakin divê mirov wê destnîşan jî bike cihê êşê, cihê kulê. Destê xwe bixine destê hevdû de gelî bira, gelî xwişka. Seydayê Cegerxwîn digot, Digot eger wi nebine yek û nê herin yek bi yek. Halê hazir jî heta vê deqa ku em bi hev re diaxivin, spas bo xizmet û karê ku hatiye kirin di wan salên çû de, lê gelek kar pişiya me tê xwestin. Gelek mezin karek li pişiya me heye, ji ber ku malbatên me gelek têne helandin. Nimûne, Gelek we ez karim xwe bikime nûnerek yanî nimûnek ji we re. Gelek weke min hene. Ê ku ji ber rejîma Be'es baz dan, ê ku ji ber rejîma Be'es li Iraqê baz dan, ê ku li ber îstitlaatê Îranê baz dan, ê ku ji ber mîtê Tirka baz dan. Em hatine van welata, ez wextê ku ez hatim nimûne, min ji ber şer û zulm û te'deya Be'siyan min xwe xilas kir. Lê mixabin pê yekî bibîne ku bavê pênc zaroka ye, pênc zarok li dûr xwe li kolanê Ewropa winda kirin. Di matematîkê de min yek xilas kirin, min pênc winda kirin. Ez em dikim hûn dizanin Îsawî em ser neketin. Sebebê wê ne, sebebê wê ne ji ber ku her yek ji me dîlanê bi tenê dike. Ez em dikim yanî taybetiya dîlana kurdî ku bi hev re dikin. Dîlan bi tenê nayê kirin. Karê me her tim pêş nakeve, ji ber ku her yekî me li halê xwe azan dide, her yekî ji me bi taybet bi tena xwe ban dide, her yek ji me li bi tena xwe dîlanê digire. Bi wî yekî kar bi ser nakeve. Ev yek. Duwem, eger bên me bîra we ez xizmeta we bikim, her yekî ji we hûn nûnerên komelan e, hûn di civakê xwe de xuyayî ne, xelk li we guhdar dikin. Miletê me heta niha bi çavê xerîbî li xwe meyze dike. Yanî gelek ji wa hene sih sal, sih û pênc sal, 40 sal li van welatê dîaspora ne, hê bi rengê penaber li xwe meyze dike. Ji ber vê yekê miletê xwe şiyar bikin heta ku hûn bi çavê penaberiyê li xwe meyze bikin hûn yek gav pêş nakevin. Ji ber ku wextê ku mirov bi çavê penaberiyê li xwe meyze bike mirov her tim şikestî ye. Gotinek heye dibê ey kesê xerîb bi edeb be. Fe wextê ku ez bi çavê xerîbiyê li xwe meyze bikim, penaber li xwe meyze bikim, ez ê li paşmayî mênim. Ez nikarim bi aktîv bibim di civakê de. Miletê xwe şiyar bikin, dost û hevalê xwe şiyar bikin, malbatê xwe, zarwê xwe, keçê xwe, xortê xwe şiyar bikin, wek hemwelatî di van welata de bere jiyan bikin. Ji ber ku bi vî rengî încex hûn dikarin xwe biparêzin û hûn dikarin piştgirtiyê jî bidine miletê xwe li welat. Îro we anî ziman biryara wey dawî ku we da ji bo Rojavayê Kurdistanê biryarekî pîroz bû, destê we xweş bê, gelek spas bo wê biryara we. Lê bêgoman wextê ku me berî niha zarokê xwe, gêncê xwe, keçê xwe me xistiban nav van polîtîka Ewropa de, di nav hizb û partiya de bi dehan perlemaniyên bêgoman hene yanî bes ne li gorî daxwaziya miletê Kurd in. Bêgoman dengê we wê bi rengekî dî hatiba pêş. Ji ber vê yekê ez ê vê gotinê bi dawî bikim, bi rengekî vê cez bire daxwaza lêborîn dikim. Ez mirovekî oldar im, ez ê ji we re bi olî bêjim. Di musulmantiyê de tiştek meztir nîne wek behweriya bi Xwedakî bi tenê ku em jê re dibêjin tewhîd. Gunhê herî mezin jî ku mirov şirîka ji Xweda re çêke. Ev ne tiştek ya zin dikim her kes dizanê. Lê ya ku gelek cara em nizanin yan em dizanin ser diqevêzin. Ku yekîtiya we Piştgirtiya we jev dûr e, destê xwe hûn bixine destê hev de, ne kêmî bahweriya bi Xwedakî bi tenê ye. Û ji bo xatirê ku hûn nebêjin Ew bi xwe pênc deqe dabûne min min tecawiz kir. Emma ba'd. Ji bo xatirê ku hûn nebêjin jî te yekî melakî, şêxekî kurdî di vî rengî diaxivê, ez ê ji we re delîl bênim. Hûn tev dizanin Xweda pêxember li gorî Îslamê ez diaxivim. Xweda pêxember rê kirine ji bo berê xelkê bidine riya Xwedê. Di hedîsekî de ji me re dibêje bê nêzîka 120,000 pêxember Xwedê şiyandine. Wezîfa 120,000 pêxember got ji xelkê re bêjin La îlahe îllallah. Di zemanekî de, ez ecele bikim, di zemanekî de Xwedê du pêxember bi hev re şiyandine. Her du pêxember jî du birayê hev bûn, Harûn û Mûsa. Demekê Xwedê daxwaziya Mûsa kiriye ku Tewratê bigihîne de. Mûsa birayê xwe Harûn dewsa xwe de xelîfe di nav qewmê Benî Îsraîl de hiştiye. Mûsa 40 rojî winda bûye, xayîb bûye. Wextê ku vegeraye, meyze kiriye ku miletê Benî Îsraîl terka Xwedê kirine, terka îbadeta Xwedê kirine, çûne îbadeta kêlekê dikin. Mûsa aciz bû, bêhna yîna teng bû, heta ayeta Qur'anê teswîra meşhed dike, dibê Tewrat avêtiye erdê, feelqel elwah, ji icza, ji qehra Tewrat avêtiye erdê. We hatiye bi sînga birayê xwe Harûn, Harûn pêxember e ha, ne mela ye, ne şêx e ku weke min e, camêr pêxember e. Hatiye bi sînga Harûn digire, biriya wî digire dihejênê, çawa te çavê xwe girt ku qewmê te terka îbadeta Xwedê bikin û herin îbadeta kêlekê bikin. Bersiva Harûn ji we re gelekî giring e. Bersiva Harûn, Quran bi xwe jî nîvisandiye, jê re dibêjê, Dibê yebne um, Harûn pêxember ji Mûsa pêxember re dibêjê, Dibê yebne um, kurê dayîkê, la te'xud bi lihyetî we la bi re'sî, bi serê min negire û bi reha min nehejêne, înnî xeşîtu en teqûle qed ferreqte beyne benî îsraîl. Min çavê xwe girt, wextê ku qewmê te terka îbadeta Xwedê kirin, çûn îbadeta kêlekekê kirin, ji bo xatirê tu ji min re nebêjê, tu gazina ji min nekê, ku tu bûyî sebebê tefrîqa miletê Benî Îsraîl. Dêmek yekîtî tiştê herî giring e û ya ku me bi ser bixê li welatê dîaspora, ya ku bihêlê ku malbatê me bêne parastin, ya ku bihêlê nasnameya Kurd Di nav malbatê me de bê parastin ya ku bihêlê ku hûn karibin piştgirtiya miletê xwe li welat bigirin. Yekîtiya we ye. Heta ku yekîtiya we nebê sed konferansa çêdikin beredar. Spas bo we. Daxwaza lêborînê dikim. Min gelekî kat jî bir. Emir dirêj bin înşallah. Bijî Spas Seyda spas. Kêfê min. Ser çawa.